Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Em ê îro ji roniyê bavêjin li ser berhema nû ya hunermend Dilyar Mihemed. Berhemek nû derxistî bi navê Kobanî ji bo em bêtir nas bikin wê tevlî bernameya me bibe bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re lê perçeyek jê strana wî guhdar bikin. Heta Kurdek dimîne Kobanê her dimîne Heta Kurdek dimîne Kobanê her dimîne Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Bijî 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 berxwedana Kobanê Bijî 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 berxwedana Kobanê. Milet îro tev der a bo ser piya ye Milet îro tev der a bo ser piya ye Şervanê Kurda şêrîn hemberî hovan e Şervanê Kurda şêrîn hemberî hovan e Bela dijmin zanibê ev cî ji wan. Belê niha jî hunermend Dilyar bi me re yê bi riya telîfonê sibeha te xweş be. Alo. Belê guhdarên me diyar rewşek teknîkî heye em ê herin li ba hevalên xwe ta ku çare bikin. Heta Kurdek dimîne Kobanê her dimîne Heta Kurdek dimîne Kobanê her dimîne Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Bijî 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 berxwedana Kobanê Bijî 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 berxwedana Kobanê. Belê niha jî hunermend Dilyar bi me re yê bi riya telîfonê ta ku em behsa berhema wî nû bikin Kobanê. Roj baş mamoste Dilyar. Roj baş serçava. Sibeha te xweş be. Em bêjin pîroz be strana te yî nû Kobanî. Zor spas. Ev ne cara pêşî ye ser Kobanê ez distrênim rastî. Belê. Berî niha jî min li ser Kobanê strandiye û hîn ji 2004 ve jî min ser Kobanê strandiye. Belê. Niha berî niha jî te stran li ser Kobanê çêkiriye. Lê niha di vê demê di armanca te jê çi bû ku tu vê stranê di vî wextî derxîn mamoste Dilyar? Rastî vê dema ku Rojavayê Kurdistanê demeke taybet tê re derbas dibe. Yanî xort û keçikê me xwîna xwe dirijênin li ser xetê parastinê. Belê. Em jî weke erkekî li ser xwe dibînin ku em her yekî ji aliyê xwe em tiştên karibin bikin. Ez weke hunermend ev tiştekî gelekî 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 biçûçik e li ber xwîna şehîd e ku em em alîkariyê bikin di ber welatê xwe de. Ji ber wisa carna em dibînin yanî erê em gelekî dûrî welatê xwe ne jî lê dilê me bi welatê me ve ye, dilê me bi xaka me ve ye. Gava em dibînin keçikê me li ser xetê parastinê ne û xwîna xwe dirjên rastî em dikevine weke gotî şermîkê de jî em nikarin tiştekî bikin ji reyna tiştê ku di aliyê hunerê de em karin bikin. Belê. Bawerim hestê biyaniyê bêtir mirov dêşîne nexasim hunermend hest dike ku rol li ser milî wî ku di derbarê rewşa welêt stranan derxîne bawerim ev nêzî 20 salan bêtir di li welatê Swêdê dijî mamoste Dilyar. Ev bû 23 sal ez dervê welat im. Ez li Swêd bûm û ez niha li Finlanda me. Belê niha tu li Finlandayê. Baş e em behsa çêkirina vê stranê bikin. Destpêkê di ev stran ji gotinê kê yê? Her wiha awaz kê jir danî? Strana Kobanê rastî ya pêşî 2004 min nivîsandibû ji bilî vê stranê. Ev stran ji 2015 ve min çêkiribû. Lê niha bi awayekî cude min tomar kir. Ji ber Kobanê her serê çend sala ew jî êşa wê nakê nû dibe rastî yanî cihê wê nakê taybet dihêlê ku ev êrîşê ha nakê ser çê bibin. Strana Kobanê ji helbest û awazê min e tomarkirina stûdyoya min e li Finlanda. Û her lêxistina bisqê û aletê muzîkê tê de jî ez lê didim. Belê. Ji xwe ji mêj ve tu distrê mamoste Dilyar. Bawer im ji salên notî di berhema te yan albûma te yekemîn di not û heştan derket. Bêhtir tu zanî jimara berhemên te eger dikaribî ji me re bêjî nêzî çend stranên te yî taybet henin. Wekî stran wekî klîp. Li gorî wek album ez dizanim ku nêzî çaran yan sisiyan e. Erê bawer ke sê çar albumê min hene lê gelek stranê single ê yekemîn min peya kirine. Belê. Li ser li ser medya min gelek peya kirine û ji bilî stranê min î taybet ê bi ê min gelek stranê folklor jî min nû kirine û ew jî li ser medya min peya kirine bi ê yekem yanî ê single. Belê de anî ziman mesela folklor û giringiya folklor ku di hunerê de hebe peyda be ev yek li ba te di hunera te de zengîn e mamoste Dilyar para folklorê tê de çiqasî giring e folklor di stranên te de peyda be û tu çawa folklor di strana xwe de bi kar tîne? Tu zanî strana folklor weke bingehekê ji her hunermendekî re. Yanî wextê lê lê cihê lê vegerê ye. Her her strana folklor lê vegere yanî ew em bêjinê de weke gotî medrese ye. Medrese ye ji me re. Vêce ji alîkî ve jî stranê me folklor em naxwazin winda jî bibin ji ber em em lê nevegerin û em negihêne nifşê nû Ew stran wê bêne windakirin û tu zanî teknîka dinyayê jî pêş dikeve. Yanî rehma Xwedê lê bê Mihemed Arif wextê lê dida bi tembûrê tenê lê dida li ser kasêta tomar dikirin. Heger kasêt mabê mabê nemabê ew stran winda dimêne. Ê na niha teknîk pêş ketiye em dixwazin bi awakî ku bigihê dengê guhdara û bê parastin. Yanî her stranê ku em paya dikin jî em em diparêzin ev folklorê kurdî ya ji bo ti Welatê dî nebêjin ev stranê me ne, em ê bêjin weke strana kevok in mesela. Hunermenda Sûrî ya Asala Nesrî stran nikare bêje ev strana erebî ye yan ji devereke dî ye. Na, strana folklorê kurdî ye. Yek ji ber wilo divê stran bêne parastin jî wextê ku yek ser wanakê kar dike. Baş e. Mamoste niha wextê tu tekstekî ji folklorê kurdî ji jêderekê tînin ta ku tu bikî stran. Tu çawa wê tekstê, wê gotin, ew gotinên jêder çawa bi kar tîn di stranê tu guherîn dixê de yan na? Yan tu wê wek wê dihêlî reseniya xwe? Strana strana folklor çê nabe yek gotinê biguherê. Lê wextê ku yek bibîne karê pê ve zêde bike û xweştir bike ew çê dibe. Lê ez dirabim gotinekê nû bixime nav du gotina de û du gotina bixime nav siya de na wilo çê nabe. Lê gag ez karibim zêdetir bikim pê ve ew nake vêca yek dinivîse nû derbaskirina zêdetirina hûn gotina ji nivîska nivîsandina min e ya nivîsandina filan helbestvan ye. Belê. Te anî ziman. Gelekî girîng e yek binivîse. Belê xalek girîng te anî ziman ji bo ku em bêtir nas bikin. Ew helbestvanên bêhtir te ji helbestên wan re strayî kî ne mamoste Dilyar? Rastî ji ji demek dirêj ve hîn wextê ez li Qamişlo bûm ez û Ehmed Bavê Alan em dost û hevalê hev in û heta niha jî ez pê serbilind im. Min gelek stran ji ê wî gotin. Ê mamoste Celal min gotin, ê Kerîmo min gotina. Belê. Ê mamoste Bedran min gotina ê kî dî yanî ê gunha navê wan a kê rastî cih de nayêne bîra min yanî gelekî dî jî min gotina. Belê navên tenha anî ziman navên mezin in rastî dwarê helbestê dijî û dwarê çêkirina em bêjin gotinên stranan li rex vê jî têkiliyê te bi helbestvanên ciwan re henin yên nûjen yên nû yan na? Rastî ez weke gotî rengekî min heye yanî ez nikarim her gotinê helbestvana erê yanî gotin cê wextê ez dixwênim carna ez ê bêjim rehma Xwedê lê bê Mala Ecmo Ferhadê Ecmo rehma Xwedê lê bê. Min helbesteke înakê dît kêfa min gelekî jê re hat û rehmet kir min ew helbesta înakê min awaz kir. Ya penceşêrê. Yanî wextê kêfa min ji gotina re werê ez ê kê bin ez distirênim. Belê. Û gelek gotin ji min re tên rastî yanî helbest gelek ji min re tên lê wextê ez dixwînim carna ez dibînim ne rengî ku ez karibim bêjim ez ez lêbûrînê ji wan a dixwazim. Gelekî baş e ku yê hunermend dizanibe çi tê xwestin yan jî çawa hunera xwe bide xuyanîkirin. Nexasim eger em bêjin hunermendekî li dervî welêt dijî ji berî 20 salan bêtir bawerim baş têkiliya te li wî welatî jî çêbûye. Di warê hunerî di ji xwe te endam di koma yan jî orkestra Swêdî bawerim mamoste Dilyar. Beşdariya te di ahengan heyî li wî welatî çawa te ev ev em bêjin bi erebî îndîmaj çêbû di wî civakê di di heman wextî di jî tu dûrî hunera xwe kurdî naçî yanî ew bi wî awayî distrê jî di nav wî miletî de. Na ez girî ez girîngiyê gelekî didim ku ez hunera kurdî bigihînime miletê biyanî diriya wa orkestrê me re ku em dideynin. Rastî ez hatim daxwazkirin ji aliyê serokê orkestra ve wê demê ji berî çend sala ve. Yanî dengê min guhdar kiribû û tekelî min re kir û ez daxwazî nav orkestra kirim û ev bi tiştekî gelekî ez pê ser bilind bûm. Û ez biriya wê nakê jî min hewl da ez stranê kurdî û awazê kurdî bidime pêşkirin ji bonî miletê biyanî ê Swêdî. Belê. Serdanên te li welêt henin ji bo welêt mamoste Dilyar? Wê hebe. Niha niha em hêvî dikin ku ev rewşa hanakê baş bibe Belê. û a û miletê me bigihê mafê xwe. Îdanê em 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 weke gotî em bi dilekî xweş em peya bibin em werine ser xaka xwe. Belê. Ji ber ev bûyerê ku li wê derê çêdibin em gelekî pê têşin. Em hêvî dikin ku demek nêzîk de ev êrîşê hanakê bisekinin û û û ev êşa hanakê bisekinin ser miletê me li wê derê. Belê mamoste Dilyar di demên bê di projeyên we stranên nû henin ku hûn ê tomar bikin? Bawer ke stran yanî her serê pêlekê ez stranekê dadixim. Belê. Carna te bîne te bîne ez straneke min hazir e da ez xwe hakim yeke dîs çê dikim. Heta û xwe bêz yeke dî dadixim. Vêca stran li pey hevdû hene. Belê. Û awaz û gotin helbest hene û li hemdê weke gotî îmkaniya min heye ku ez karim tomar bikim û ez tê de kar dikim di muzîka wê de yanî kengî ez bixwazim ez karim daxim. Vêca demê nêzîk de her we stranê nû hene ku dakevin. Belê ez Çi ê min bin çi ê folklor bin ez daxim. Belê mamoste Dilyar xalek heye wilo tenha bala min kişand li ser dema min jî hindik mayî rastî. Bêhtirî berhemên te em bêjin bi awayê foto stran derdikeve. Ev yek vedigere ku bes e ku stran bi deng hebe ji ber stranê yan jî em bêjin zehmetiyên din henin aborî be yan teknîkî be. Na wela tu zehmetiya aborî nînin lê zehmetiya zehmetiya klîp wanakê rastî li gor nerîna min Rehmetiyê Mihemed Şêx û wanakê wextê distrandin û me li wa guhdar dikir, me rengê wanakê di ser sûretê Dora Bakarê tenê didît. Yanî bi dengê wanakê ew, Mihemed Arif, Eyşe Şan, hema Xwedê li wa be, bi dengê xwe dihatine dilê yekî. Ez bawer im bi dengê xwe ez jî karim û min karîbû ez bigihime dengê milyonê guhdarê me yî. Kurd û ê ji xeynî Kurd jî. Vê cewxtê ez carna stranê xwe xuya dikim tenê ez sûretê xwe deyme ser ez dibînim min û bes e dengê min herê miletê min wextê kêfa wa ji stranê re werê û ji dengê min re werê wê bigihê yanî cihê xwe. Klîp dewra xwe dileyîzê ne gonarêzê bes rastî jî her mirov her car nikarê klîpa çêbike. Ew jî xalek e. Gelekî baş mamoste Dilyar. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji kerem bike. Dawiyê de spasîk taybet bo Bûyer FM û we tev de kaşev. Taybet guhdarê Gulava Sibê. Silavê min ji bo her kesê ku niha li me guhdar dikin hene. Ez ê nameke dî jî bidim. Ez hêvîdar im yekîtîke me çê bibe. Ji bo nî mafê me yê Kurda divê dema dîrokî de winda nebe û em Kurd hemû destê xwe bidine hev û daîmî jî ez dibêjim Kobanê nimûne bû. Gava pêşmergê me hatin destê xwe dane hêza yekîniya parastina gelê me li wê derê. Çawa Kobanê bi ser ket û miletê me hate parastin. Em hêvî dikin dîsa yekîtîke wilo çê bibe ji bo mafê me Kurda li her çar parçeyê me çê bibe û Kurdê me jî bi ser kefin weke miletê cîhanê dî. Belê ev hêviya me tevan mamoste Dilyar hunermend Dilyar tu bi me re bû biriya telîfonê ji Fêlendayê me behsa berhema te nû kir Kobanê pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Heta kurdek bimîne Kobanê her dimîne Heta kurdek bimîne Kobanê her dimîne Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Bijî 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 berxwedana Kobanê Bijî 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 berxwedana Kobanê. Milet îro tev derabû ser piyaye Milet îro tev derabû ser piyaye Şervanê Kurda şêrîn hemberî hovan e Şervanê Kurda şêrîn hemberî hovan e Bera dijmin zanibê ev cî ji war goristan e Bera dijmin zanibê ev şûn ji war goristan e Bijî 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 berxwedana Kobanê Bijî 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 berxwedana Kobanê. Xort û qîzê me tev de weke şêran e Xort û qîzê me tev de weke şêran e Dîroka me dinivîsin xwîna xwe li Kobanê Dîroka me dinivîsin xwîna xwe li Kobanê Bera dijmin zanibê wê li wara kin firmanê Bera dijmin zanibê wê li wara kin firmanê Bijî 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 berxwedana Kobanê Bijî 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 berxwedana Kobanê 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 nîşana berxwedanê Kobanê Kobanê nîşana berxwedanê Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin goristan e Kobanê ji Kurdistan e bo dijmin.